Ji herêmên parastina medya dem baş kodarwanên hêja. Em bi bernameyek taybet biwarine. Di bernameya xwe yê îro de, mijarên di rojevê de bi mêvanên bernameya xwe endamê Komîteya Rêvebera PKK, Murat Qaraylan re em ê biaxivin. Hevalû bi xêr hatin bernameya me. Zor spas jî bi xêr hatin. Heval tecrîta li ser serokatî 38 mehim berdewam dike. Herî dawî Wezareta Dadiya Tirkiye daxuya kirin ku 6 meh cezayê hevdîtinê hatiye dayîn. Di vê mijarê de hûn çi dibêjin? Destpêkê di serî de ji bo Rêberapû û ji bo heme berxwedanvanê zîndanan silav û rêz. Roja hîro pirsgirêka Tirkiye û pirsgirêka Kurdistan a herî girîng û esasî sîstema îmralî ye. Ango sîstema tecdîd û qirkirina li ser Kurdistanê ye. Sîstemê îmralî sîstema şer e. Niha tê zanebûn hîro li Tirkiye li Kurdistana Bakur di nav gel de hêjarî pir zêde ye, ango xizanî û birçîbûn heye. Sedema vê herî esasî şer e. Şer jî li ser hîmê sîstema îmralî bi rê dikeve ye. Ji bo wê ev sîstema îmralî a qirkeriyê, a îşkence ya tecrîtê sedema hêjariya gelê Tirkiye, gelê Kurdistan e. Ji bona wê pirsgirêkeke Tirkiye û Kurdistan a herî esasî ye. Mêzeke devleta Tirkiye bi xwe jî îtiraf dike ku pirsgirêkên aborî pir giran bûye û divê êdî mesrefê devletê kêm bikin. Ama çi dibe? Dervayî mesrefê şer. Ango ê şer ne, mesrefê dîtir kêm bikin. Ji ber ku ev devlet û ev rejîm li ser hîmê şerê dijî gelê Kurd hatiye avakirine. İtîfaqa AKP, MHP, Ergenekon li ser va hîmî çêbîye. Ew di şer de nika kêmayî bikin. Dahatiya Tirkiye giç bo şer tê dayîn. Bi şêwazên veşirtî, bi şêwazên eşkere. Heme dahatî ji bo şer tê dayîn, ji bona wê jî xelk nahîro birçî ye. Sîstema îmralê kaniya vî şerî ye. Ji bona wê pirsgirêka esasî ye. Yani heya ku li Kurdistan şer hebe, ango heya vo sîstema îmralê dom bibe, di Tirkiye'de aborî sererast nabe. Heman demê li Tirkiye demokrasî an jî sîstemeke hukukî pêk ne. Her tim ve yasayên qirkeriyê, dagirkeriyê şer serwer bine. Yani di yasada çi tê nivîsandin birabe nivîsandin. Li Kurdistan her tim yasayê şer esasın. Ji bona wê dibe ku pirsgirêka Kurd çareser be. Ji bo ku gelên Tirkiye ji va hêjarî rizgar bibin, ji bo rastî Tirkiye'de zengînî pêş bikeve, berê dibe pirsgirêkê Kurd bê çareser kirin, dibe ev sîstema îmralê bê rakirin, azadiya Rêberapû çêbe, azadiya gelê Kurdistan çêbe, wisa gelê di hundirî sînorê Tirkiye'de bi hev ra li ser hîmê wekevê jiyan bikin. Yekane rê ev e. Niha wekî tê zanebûn devleta Tirkiye ji bo
نه یاسایا خواه سر بگره کتی هولدان آنه. یعنی هر کس دزانه کی و اینها tam 38 meh tamam bûn tu kesî agahiyê xwe ji îmralê nîne vaya di tu yasayê gerdonî da û di yasayê Tirkiyê da nîne. Yani bixwe yasayê xwe binpêk dikine û her demekî çend mehan jî dibe me biryar girtiye qedexê hev dîtinê malbatê an ê parazera heye. Welser çi esasî biryar girtiye? Wanekî lîskin. قد نه حوجه مرو هیچ قال وان بکی یا مهم سیاستی تیم مشاندنه سیاستی قرکرنه هیرو لسر کردستان بردوام دبه جبوناوه اب تجدید و سیستم اشکنجه بردوامه کرتایی دبه مرو دجیوه تکوشیم بکی هیرو لهمبری ev sistemê qirker û işkence û tecîtê weke tê zanibûn hemleyek heye ango pengav heye û pengav dom dike ye ez serî da dayîkên Kurdistan û hevalên di zindanê da niha berxwedana xwe bi şêwazekî cuda berdewam dikin û tevayî beşdarvanê ve hemleyî bi rêzarî silav dikin dibe em têkoşîna li dij pergala îmralê ango sîstema îmralê hîn zêde geş bikin û xort bikin berpirsyariyê vê li pêşme ye em hemû di vê da berpirsyarin her kesek dibe di va dereqê da berpirsiyariyê xwe bibîne û gorî wê teb bigere û hîro têkoşîna ku bi sekna rêbera ku alî îmralê û têkoşîna gerîla têkoşîna gelê me gihîştê astekî ye di va çerçeveda pengav jî sîstemê tengav dike ye sîstema faşîst e qirker tengav dike divê têkoşîn hîn zêde bê xurtkirin ku ji bo mirova sîstemê bikanibe têk bibe û bibihîne. Hûn wekî tevger meha Gulanê wekî meha şehîdan pênase dikin û pir giringî didin. Bi wê münasebetê di derheqê rastiya şehîdan de hûn ê çi bêjin? Rast e meha Gulan meha şehîdan e hejdî Gulan roja şehadata Rêheval Hakê Karer e roja şehîdan e ez tevayî şehîdê şoreşa Kurdistan di şexsî Rêheval Hakê Karer da bi bîr tînim li hember bîranînê wan bi hurmet bi rêzdarî serê xwe ditewînim û sozê me dayî wan cardîn dubara dikim em ê di sozê Rêhevalê da girêdayî bin û ji bo em xim û xeyalê wan bikin heqîqet bîranînê wan di bilindkirina têkoşîna azadiyê da jiyankirinin bidin çi ji destmetê em ê bikin em ê şopdarê wan bin heya dawê niha weke me got meha Gulanê ji bo me meheke giring e a şehîdan e feqet tenê ne ji bo me bi esasî di şoreşa Tirkiyê da jî meheke giring e gelek pêşengên tevgera şorişkerî a Tirkiyê jî di va mehê da şehîd ket wekî işte Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan cardîn di hejdî Gulanê da wekî İbrahim Qaypaqaya wekî Sinan Cemgîl ewna jî di va mehê da şehîd ketine cardîn di serdema rejîma İttihat Terakî di 1916 da di şeşî Gulanê da gelek rewşenbîrê Ereb li Sûriyê li Lubnan tên darvekirin û wisa tên qetilkirin û şehîd kevin ango meha Gulan ji bo gelê Ereb jî giringiya xwe ji bo şoreşa Tirkiyê jî lê ji bo Kurdistan tabî hîn taybet e gelek şehîdên me giring helqê şehadatê di va mehê da çêbîye di serî da işte
عبدالقادر چوبکچو لفلسطینه دی یکی گلان دا شهید کرد. اجاردین یکی گلان روژا شهادتا محمد امین اصلان حوال صبری فرماندار مردینه. روژا شهادتا جلال خوجه رمضان قپلان فرماندار گارزانه. وکیلی گلک شهید مهنه. دودی گلان روژا شهادتا حوال محمد قرار سنگور ابراهیم بیلگینه. جاردین روژا فرماندار جودی حمزه عمرینی. روژا شهادتا فرماندار آمد آزاد سیسر و جکتار آمد و وکیلین حوال بوان را شهید کتیه. نهی گلان روژا شهید سیداره روجلاتی کردستان شیرین علمهولی فرزاد کمانگر فرهاد وکیلی و علی حیدرانه. یانزی گلان تیزانبون روژا شهادتا اوزان مزگینه. سیزدی گلان روژا شهادتا باشوری کردستان لیلا قاسم و چار حوالی و ویرا تندار وکرن. شانزی گلان روژا شهادت هولیره ده پیشنگتیا رهوال صالح و هلین و اوزانان دا برخدان چه بو و شهادت چه بو. هفدی گلان روژا شهادتا فرهاد قرتای و هوال محمود زنگین اشرف آنیق نجمی و نره. هجدی گلان شخوام اگو روژا شهادتا هوال حاکی کاره. نوزی گلان روژا شهادتا خلیل چاف خون مسلم بارانه. بیستی گلان روژا شهادتا هوال صبری هوال خدر محمد یشیلر و بگشتی 5 حوالان له هرما بوزاوه. وسا هر روژه گلان تیلا شهادت تنه. مثلا 25 گلان گلک شهید یعنی حوال جمشیده حوال ساره عمره. جاردین روژا چالکیا فدایی قیصری شهادت حوال ایرش و اندوقه. 27 گلان روژا شهادت حوال هیجا حوال قاسم انگین و حوال ویرای. بکرتایی مه گلان دا گلک شهادت مه گرینگ هنه. ام وانا همه ریزداری به حرمت بیرتینه. مجار اساس اوه یعنی مرو چاوا نیزی شهادت اوه بگمان هر تفگره که دیروکا واندا جیاکی شهادت هیه لئیمه جیاکی پر تایبته تفگره ما جبو بیرانین شهید جیان کرندن بده به گیشت آستی پارتی بونه یا. آنگو حوال حقی کرار شهید کتیه و ریبراپو گو دی خونهات رجاندن و اگر تونه لسر بیرانین حوال حقی کرار برنامه پارتی آماده کر پککه وسا چیه بو پککه جبو بیرانین شهادات شهیدان جیان کرندن بده چیه بو جبو نوه پککه وک پارتیا شهیدان شیرو وکرن وسایه yani جبو دوزا شهید دوم ببه بیرانین جیان ببه آرمان جوان بسر بکوه پککه بی پارتیه پارتیا شهید هم وسا چه بیه و دیروکا مدا شهید نه به وسیله ضعیف بونه به بنگه خورد بونه انگو شهید جبو ما به کانیا هز بونه هر شهید کتیه تفگر عمل سر بیرانینا و شهادته بنگاوی نوب ریخستنه انگوشتهینی دست فکر دار لحیلوانه حوال خلید چافون شهید که به اما لحیلوانه وسا برخادانه که دیروکی مزن برید که به شهادات زندانان چه به حوال مظلوم کمال و خیریان و فرحاتان چه به لسر و
پنگا و پانزی طباق برید کوه شهادت حوال عگید چه دوه لسر بیرانین حوال عگید آرگه که ارتشا رزگاریا گل کردستان آواده به او پنگا خورد دوه آنگو دو دستپیک ده حیانها هر وسایه دجمن ایرشت که خوازه شهادت چه که جبو که تفگر ما ضعیف بکه لی تفگر ما هر حلقه شهادت جبو خواد که بنگهی هزبون خورتبون و درکتنه که نو ویا ده سری دا وسا بو حیا روژا هیرو جی وسا دوم دکه اونها جی ویا ده همه سنگران دا چه ده برخدانا تونیلان دا ده آرازی دا چه ایل هرم و مدیا چه باکر به همان روحی تکوشین هیا روح فدایی ده پکه که ده وسا گش بیه هر شهید کتیه جمالبات یک کتی شونه یعنی هر شهید کتیه رهوال وی دی روح فدایی گل خواهین گش کریه آنگو شهادت وساید پکه که ده جبوناوه ته گوتن شهادت رو جامعه پاشا رو جامعه پیشه رو جامعه و شهادت کانیا هیزه جبوناوه ده خطا شهیدان دا مش جبو هر حواله کی هر ولاد پاریزه کی آرمانجا یکم آهری پیشه ویا کانیا خورتبونا تفگر آمیه ویا هیزا تفگر آمیه دبه شهادت ام وسان نیز بون لسروی اساسی هم دبین شهید من نمرن پارتیا ما پارتیا شهیدانه شهید ده پارتی دا جیان دکنه و او به هر تم رهبر می نمر بنه شهید نامرن و شهید نامرن اول دوزا کوبانه کمپاسی اشکره بو دره گشته جی پر حت نقاش کرن دادگاه ترک جی سیاستوان کرد را به 100 سال جزا دن هون در حق وی دوزی دا چه دبیش؟ اینها تیزانم بون او رژیم AKP MHP و ارگن خون لسر اتفاقا دج کرد لکردستان سیاستا کرکرنه بمشین آوابیه انگو بو تفگر آزادی تمامی تصفیه بکن دستکفتی هی جهوله راکن او رژیم فاشیست کرکر هاتی دامزراندنه ولی امرالی تجدید bu sistema işkence jibove heye. Cardin hember gerila wisa êrişekî giştî berfere jibove hat rexistin girin. İşte ser vê esasî ji bo siyaseta Kurd yasayî û demokratîk bê tunekirin girtin çêbûn. 2016 da li serva esasî hevserokên HDP û hevserokên şaredarî û gelek rayedarên HDP û kesên ku doza azadiya Kurd piştewanî dikin sosyalîstê Tirkiye kirin hedef hemû top kirin avêtin zindanê û xwasin wisa gelê me jî bêdeng bikin ji bo vê ev girtina bi esasî çêbû. Balaxa pêdin destpêk hatin girtin çend salan qe hiç nehatin tewanbarkirin îddianame nehat amadekirin. Berê girtin top kirin piştî wê ji wan re tewan ango sûç ava kirin. Yani fikirîn işte doza Kobanê dikanin ji bo wan bikin tewanek. Li ser vê esasî işte di we bûyeran da bi giştî 37 kes jiyana xwe ji dest dan û li ber kuştina wan da rayedarê HDP hatin tewanbar kirin. Ji bona wê jî ji bo her yekî 38 caran
جزای گران ای حتی هات خواست نها گرکو اف رژیم آکپه و مهپه و ارگنکو ده آرمانج خدا به سر بکتا انگو تفگر آزادی تصفیه بکرا işte sekno revera pul imrali a zindanan berxadana gerila a diroki sekno gele me eğer ku tek bibira ve ev girtiyen hedepi bi cezayı hatta bata ceza kirine ango ve cezayı wan hinze de gram biyaye fakat çi bu hareket nikabun tek bibirna ji bo ve hem gerîla da berxwedanê pêşketî û hem di gel da geşbûna çêbî cardîn tevgera Kurd a siyasî yasayî tevgera sosyalîstê Türkiye da geşbûn çêbû mirokanebê rejîm ket valahê yani o cezana bide cî xwe tunê nabe ceza nede jî nabe dixwaze yani bê ceza nelîne ji bo navê ceza ne yasayî ne hukukî bê binge dane rayedarên HDP mesela destpêk ji wana çi dihatin tawanbar kirin digo we însan kuştine ama kesek ji kuştinê nehat ceza kirin ceza nedî ji wan re dîtin tiştên vir da wê da hûn endamê rêxistinê ne tiştên wisa bê bingeh bi wê ev hukma dan rayedarê HDP niha ger ku rastî hukukek hebe hukukekî bê alî hebe ji ber bûyerên şeş û heştê cotmehê ve Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ û rayedarê HDP dîtir ne ve Erdoğan bihata ceza kirine çima ji ber ku Erdoğan bixwe hata entabê got vayê kobanî ket û dikeve ye vayê di civakê da nerahetî çêkir civak da kete kolan çünkü civak li hemberî Daişê berxwedana gelê kobanê piştewanî dixwaze bike û Tirkiye wî çaxê embar we kiribû li hember wa siyasetê AKP bisekine yani civak ji bo protesto ji bo piştewaniya berxwedana li dijî Daişê da kete kolan wî carê Erdoğan telîmat da polîs got lêxin kuştinan çêkin yani suçlî tawan kirî Tayyip Erdoğan hem bixwe govayê dikeve rojek çêkir û duvra jî gel derket îcarê got lêxin yani telîmat dayî ew bixwe ye telîmatê lêxistinê rayedarê HDP kesekî beşdarî ne şer bê ne wa pêvajoyî bê ne jî çi telîmatî werdane ya dîjê mesela wî çaxê Hizbullah derkete holê yani çawa derket holê kesî li wan xist ê li wan xistî kê ew teşvîk kirin kê telîmat da alî Hizbullah wisa bi çek derketin kolanan yani ev jî mijareke lêkolînê ye çuko gor em dizanin yani çi armancî kesî nebû ku hinek kesî Hizbullah bikin hedef bi esas piştewaniya Kobanî dixwastin bikin armanca gel vabû ama orada kî tehrîk kir çima ew bûyerna çêbûn niha hîn tarî mayî ye car de hinek qurcî derketin kolana xelk gula baran kirin hinek şehadet wan jî çêkirin wê dingî polîsan çêkir her polîsan şehadet çêkir yani qatil kirin însanê me hîn zêde bi kên derkete kolana wisa însan şehîd ketin şehîdê me wisa şehîd ketin ê di we berxwedanê de şehîd ketî ez hemyan
به رێزداری بڤیرتینم اما berpirsiyarê vê rejîma AKP û Tayyip Erdogan bixwe ye. Niha bixwe sûç kiriye dixwaze HDP'liyan tawanbar bike di vir de. Niha bi kurtayî wan mijara Wesayê û ya dîn niha Tayyip Erdogan beriya vê demekî dibêje ewana raperên çêkirin li hemberî devletê ew tawanbarin derewan dike yani. Tiştekî wer tune bû. Ew rabûna millet ke tansiyon daxist dîsa bi hewldanê rêber afû tansiyon hat daxistin. Hewldanê me çêbûn. HDP'liyan çêbû. Ji ber wa çaxê hêlekê şerê berxwedana Kobanî hebû li haliyê dîn pêvajokî hîn guftûgû hebû, diyalog hebû. Ji ber vê yanî aliyê Kurd ew rabûna gel hinekî tansiyonê wê daxist ji bo ew be. Vê Tayyip Erdogan bixwazane. Ama niha heqîqetan berovacî dike û derewan dike wisa dibe ewna li hemberî devletê rabûn me wisa kir. Zanekî ne wisa ye. Derewan dike. Wana plan kir kî yani têkoşîna azadiya Kurdistan tesviye bikin. Destkeftê gelê Kurd heme ji holê rakin. Raydarê HDP jî cezayê giran bidin wan ji bo carekê dîn kesek behsa Kurd û Kurdistan neke. Kesek têkoşîna demokratîk û azadiyê nemeşîne. Cezayê giran çav bitirsîne bidin. Planê wan wisa bû plana wan bi ser nekeft. Ji bo wê niha li ortê man ev cezayê dayî jî wisa herkes zane ki ne bingehê xwe hukukî heye ne adîlane heye tiştek nîne yani. Wisa esasen deşifre bûn ewna. Bi berxwedana gelê me bi nekeftina şoreşa azadiya Kurd plana rejîma faşîst bi vî hawî deşifre bû tawan kirî ne HDP'lîne ne gelê Kurd e ev rejîma faşîst bixwe ye. Evvel pirsên me yên beşa yekemîn ev bûn ji bo bersivên me em spas dikin. Em spas dikin. Gudarvanên hêja di bernameya xwe de em hatin dawiya beşa yekemîn, heya beşa duyemîn bimînin bi nav xweşî de.